Rêveberiya Xweser daxuyaniyeke têkildarî biryara ku serokê hikûmeta Demkî Ehmed Şerê dabû weşand. Rêveberiyê diyar kir ku çareseriya bingehîna pirzgirêka maf û azadiyê li Sûriyê di destûreke demokratîk ana navendî de ye. Rêveberiya Xweser di daxuyaniyê de teqez kir ku maf bi fermanên Demkî nayên parastin. Lêbelê bi destûrên ku îradeya hemû gel û pêkhatiyên Sûriyê û civaka Sûriyê diyar dike tên parastin û bicihkirin. Rêveberiyê ragihand ku derxistina her fermanekê bêyî ku neyta wê çi be jî nikare garantiyeke rastîna mafê hemû civaka Sûriyê pêk bîne. Rêveberiya Xweser dazanîn ku pêdivî bi nivîsandina destûreke demokratîk a pir alî heye ku mafê hemû civak û baweriyên Sûriyê biparêze. Rêveberiyê diyar kir ku herçend ew ê fermaneke wê gaveke yekemîn dibînin jî êne li gorî daxwaz û hêviya gelê Sûriyê ye. Di dawiyê de Rêveberiya Xweseriya Demokratîk destnîşan kir ku çareseriya bingehîn a pirzgirêka maf û azadiyê li Sûriyê di destûreke demokratîk ana navendî de ye. Ew ku destûr bingehê dewleta hemwelatîbûnê û edaleta civakê pêk tîne.